We'd dane me cêş Şengal vekişi û zarokê me werne berdar li we'da xwe qulibîn, li soza xwe qulibîn. Îro 15 roj in weke dayikê girtî weke dayikê yexsîrî li destê wan da. Em dî nikarin li malê xwe de rûnin. Em ê her tên rûniştina xwe berdewam bikin. Ew bêjine me dewam nîne heta yekşemê. Em zanin îro roja îda Remedana taliye hewa îda wan jî xilas bû. Wextê îda wan xilas bû lazim ew jî lê rabin. Ew jî li halgî van zarwa bipirsin û dewlet jî lê rabin. Dewletê gotî harîkar ê bêjin me mafê mirovatiyê xwestiye. Ew jî bi me re lê rabin piştevaniya me bikin. Û îro em bêjin em wê li bajarê Şingal de ne. Ew jî piştevaniya me bikin, ew jî telba van zaroga bikin. Çima me got li Şingal de êkî şehîd bûba, êkî birîndar bûba, me got em dakê her tiştî ne. Me vî her keskî rabit, îro li van êxsîra xwedî derkevit. Ev 15 roj in em zanin destê wan de ne, ev te'eb bi lêdan, bi nexweşî, bi girtin. Şerek nêva wan de çêbû. Şer hîç ke dinê nêva tu ciya du ciya tête kirin. Bes bi qaymega DAIŞ zarê me girtine. Ew bêjin DAIŞ in. Ji fermanê û heta roja îro wan li ber xwe da. Wan şerê DAIŞ kiriya. Wan DAIŞ şikênan. Ew Şingal jî perçeke ji Iraqê bûn. Niho Şingal parêzin. Weke Iraq bêjit parastina Şingal kin zarokê wanî paşî fermanê parastina Şingal kin her birînê me bi tirqalê wan rakin. Wextê bêjin van zarwa parastin ji me re kiriya em jî nihoy serferaz in em ê rehet in bi xêra van keç û xortê Êzidî me karî em serê xwe rehet danin. Bes hikûmeta em tê de îro gotî qalê me bi tir rakin. Heta niho em birîndarê vê fermanê ne. Fermana 74a serê me miletê Êzidî de hatî nakêm bû. Hege miletê me Êzidî rabûba ser xwe bila li kî hizbê de ba, bila li kî hikûmetê de ba, bila piştevaniya hev kiriba, bila arî hev kiriban. Bila ne arî zewrdara û zalima û kotega kiriba. Îro wega dewleta Iraqê ji me xwaz ji me ditemaşandin wega dewletka zalim weke dewleta Tirkiya îro wê zalimniyê wê nexweşiyê li me ditemaşandin. Niho gotî wextê kesanê hete Şingal de terempêlê hemiya fetişînin, çiltê de ya jina danin, zaroga danin, her kesî ço ser karê xwe weke ret li pêşiya wan sekinin, weke tirskê kirine nêv miletê Êzidî de. Bostigiş axa Şingal nemaye û hemerga wan nel tê de, dibabega wan nel tê de, cêşkî wan nel tê de. Weke îro dayikê girtî em çar pênc dayikî vanê girtî em wê rûniştîne jawanka fêliqik hatiye ser wan. Jawanka Şingal hemlî îro îtat û sileh hatiye ser wan her çar aliyê me gotî girtîne. Jawanka em çi nehatine ser em her pênc dayikê vanê girtîne. Em bêjin em hewl mala xwe de karin. Wextê zarê me kuştî bin, zarê me birîndar bin, zarê me çi halî de bin, me vê em tişkî jê bizanibin. Bi seda qetil dera hatiye kirin, hina hin kuştiya, hukm avîtine ser, bes her dengê zarê xwe kin. Îro 15 roj in nema dengê zarê xwe kirî û weke dak zanit. Wextê te'deb zarê mirov hate kirin, ew neyl ba me ne jî bes her em zanin te'deb wan hate kirin. Daka dilê wê şewitî ew zanit te'deb zarê hate kirin.